Dembaş Kurdistaniyên hêja, mijara me ya vê carê li ser şekir e. Şekir di jiyana me ya rojane de cihekî herî mezin girtiye. Ji çaya ku em şekir dikîn ta qehwê, tiştên pakêtkirî ku em ji dikanan dikirîn, şîrînahî û vexwarinên bi xaz di minasebet û helkeftan de em vedixwîn, pêkhateya wan ya sereke şekir e. Dibe şekir tama devê me xweş, rûyê me geş bike. Lê şekir dijminê herî xwînşîrîn ku bi rûyê xwe yê ken, nexweşiyên bêhalî, bêhêzî, stres, rizandina diranan, penceşêr, nexweşiya dil û henavan û nayê hêjmartin ewqas nexweşiyan bi rêka dostaniyê dide me. Em dê tenê hendek ji wan nexweşiyên ku şekir peyda dike ji we re bêjîn. Şekir ti sûdê xwe ji laşê mirovan re nînin. Şekir ji silkê tê çêkirin, ji madeya fruktoz û glîkozê pêk hatiye. Ti madeyên bi sûd yên weke proteîn, dihun, vîtemîn û mîneral di nava xwe de nagire. Şekir çermê laş diqurmiçîne, mirov zû pîr û kal dike. Dema molekûlên şekir di laş de zêde bû, ew molekûl tevlî proteînên laş dibe. Proteîn ji resentiya xwe derdikeve, dibe glîkasyon. Glîkasyon herî zêde zererê dide proteînên kolejen û elastînê, dibe sedemê çermê laş zû biqurmiçe. Şekir mejiyê mirovan biçûk dike. Li gorî lêkolînên Profesor Doktor Nicholas Chirbain encam dayî, şekir mejiyê mirovan biçûk dike. Ji wê zêdetir pirsgirêkan di mejî de dide çêkirin. Zêde mezaxtina şekir dibe sedemê mejî baldarbûna xwe ya li ser tiştan kêm bike. Hêza mejî ya jiberkirin û fêrbûnê jî zeîf dike. Destpêşxerî ji nexweşiya penceşêrê re çêdike. Zêde mezaxtina şekir dibe sedemê hêza însulîn di laş de kêm bibe û zexmbûn dest pê bike. Taybet şekir dibe sedemê çêbûna nexweşiya penceşêra memikan. Hêza parastina laş zeîf dike. Hucreyên xwîna sor ku parçeyek girîng ya hêza sereke ya sîstema parastina laşê mirovan e. Xwîna sor di navbera şerê vîtamîn C û molekûlên şekir de dimîne. Dema hêza vîtamîn C zêde be dê bikaribe berengarî li hember şekir bike. Ger berevajî be hêza parastina laş zeîf dibe. Ji ber dema zêde şekir bê mezaxtin, hucreyên xwînê nikare wane bimezêxe an ku bavêje ji derve. Dibe sedemê gelek cure nexweşî bi mirov re peyda bike. Didan, diran dirizîne. Di nava devê me de gelek cureyên bakteriyan dijîn. Hendek bi sûd in, hendek jî bi zerer in. Bakteriyên bi zerer tîmara xwe ji şekir distîne û xwe dide jiyankirin. Ger şîrînahî hate xwarin û ew şîrînahî bi rêka tevkirin an ku şiştinê ji dev neyê avêtina ji derve, dibe sedem bibe asît û di nava dev de bimîne. Ew asît li gel bakteriyên bi zerer dibe heval, didan dirizîne, xirab dike. Şekir barê mêlak kezebê zêde giran dike. Me berî niha behsa şekir kir ku ji fruktoz û glîkozê pêk hatiye. Dema zêde şekir bê mezaxtin, kezeb madeya fruktoz werdigire, weke duhn li gel xwe kom dike û taybet rê dike derdorî zik. Şekir dibe sedemê însulîn di laşê mirov de li ber xwe bide. Însulîn yek ji hormonê herî girîng e di laşê mirov de ku şekirê xwînê sererast dike. Pêwîstiya laş bi glîkozê heye ji ber enerjiyê dide laş. Ew glîkoza ku di sîstema helandinê de derbazî nava xwînê dibe, laş bi bilindbûna asta wê dihese. Piştre pankreas dest bi helberandina însulînê dike. Ji ber însulîn weke rêbereke rê ji glîkozê re vedike, ta glîkoz digihêje cihê xwe yê bi merem. Dema glîkoz zêde bû û pankreas nikaribe li gorî wê însulîn helberîne, bilindbûna şekir çêdibe. Di heman demê de dema glîkoz kêm be jî dîsan hevsengî xirab dibe, şekirê mirov nimiz dibe. Şekir nexweşiya Alzheimer bi mirov re dide çêkirin. Nexweşiya îro ku cîhan ji destê wê dinale, şekir sedemekê herî diyar e ku nexweşiya Alzheimer dide çêkirin. Ku hûn bixwazin ka nexweşiya Alzheimer û dermanê wê çi ye, belgefilma min a 18 ku min parve kiriye, temaşe bikin. Spas we me temaşe kir.